Merhaba Cedric. Merheba xorto. Mirov 8 salî be jiyan ne ew qasî xerab e. Christian di derheqê keçikan de bi tiştekî nizane. Yani di vî warî de cahilekî derahanê ye. Lê ez ji we re bêjim, mirov tiştekî ji keçikan fêm nake. Tiştekî ji bo mirov ne girîng be, dikarî ji bo wan girîng be. Roja ku mirov ne li dibistanê be û çenê nebîne ji tiştekî re nabe. Dibistan hebe tune be tu wisa dibêjî. Kuro binêre, wa li wê derê ye. Ez baş zanim bi hêviya dîtina min hatiye vê derê. Her tim bi dû wê de bireve. Tu çi zanî ku rihê wê dihare gava tu teşqeleyan jê re derdixî? Teşqele? Tu carî! Min got, tenê ez ê herim silavekê bidim wê. Erê çawa? Baş e, hingê temaşe bike. Ez ê li vê derê bisekinim û pêv ji devê min dernakeve. Tê bibînî ku wê ji min re bibêje merheba. Keçe çend? Merhaba ji we re, hûn çawa in? Min hûn nedîtin, canê min aciz e. Canê te aciz e? Erê, îşê min ne baş e. Wa. Min toqeke zîv wenda kir. Te got toq? Yadgara malbata min bû. Ji bo wêneyeke ku min dixwest ez ji kalika xwe re bişînim, min ew emanet kiribû. Û min ew wenda kir. Heger ez heta êvarî nebînim, ez ê gelekî li ber xwe kevim. Û tew niha ez mecbûr im ez herim malê. Çû ji min de. Çû ji min de. Hayde Cedric, em herin. Cedric! Dengê wê hat te. Kare li ber xwe keve. Wê çend ji ber xwe fedî bikira. Heta belkî ketiba girtîgehê jî. Ez ê çi bikim? Çû ji min de. Min nikarîbû bihiştaya ku çend di vî halî keve. Em di vî halî kevin. Divê ez xwe bişidînim. Min baş zanîbû ku di nava albûma kalkê min ê a wêneyan de toqeke kevn heye. Wey, tu li vê derê yî? Min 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 got ez hinekî wêneyên te û pîrka xwe binêrim. Eferim ji te re, ka em bi hev re lê binerin. Qutiyê bîne vê derê. Christine hat. Civîna me hebû. Ne mesele ye. Niha hezar kar li ber destê te hene. Tu bi cî zanî ku te tiştek ji bîr nekiriye? Çi? Na. Spas birako, te ez ji rewşeke xerab xelas kirim. Min? Lê nayê bira em ku min tiştek kir. Ew! Lê binêre, bi xêra vê wê çend xelas bibe. Ev çi ye? Ev toqa pîrka min e. Çi? Xwedao! Cedric te ew diziye. Te ew diziye. Te ew diziye. Min karîbû ji bo xelaskirina çend her tişt bikira. Lê divê min zanîbûya bê wê çi bê serê min. Karîbû ji bo vê diziyê ez bavê te ma girtîgehê. Û çenê bêyî min tu carî nediqedand. Merhaba Cedric! Ma me zanîbû wê wisa bibe. Karî wê ev bû. Te digot qey hindik maye ez navê xwe li ber navê sûcdarên mezin xînim. Her wiha bi xêra xwînsariya xwe ya navdar ez filitîm. Lê hîn jî serê çenê di belayê de bû û divê me wan xelas bikira. Tu wê anê dibînî? Te buhaya wê dît? Li gorî ku ew qasî buha ye wê a kralîçeya Îngiltereyê be. Vî pereyê em ancax heqê pakêta wê bidin. Tu bisekine, fikreke min heye. Carna li ser şekira mucewher derdikevin. Kerem ke xaltî, ez dibêjim ev bes e. Kam vêya vekin? Tu dibêjî em vekin? Ma mirov li ber xwe keve, mirov tiştekî wisa dide keçikan. Xaltî, xaltî gelo em dikarin qorziya wan hinekî vekin û lê binêrin bê çi di wan de heye? Çima hûn tama şekiran jî nanêrin? Te dît em naxwazin li tiştê nexweşik rast bên. Hinge tiştê bi surprîz nekirin. Merhaba jara xortino. Hî? Ev ne ew şekir ku mücevherên keçikan ji wan derdikevin. Oxir be ji we re. Ev ji me kêm bû. Ji mucewherên naylonî pê ve tişt ji van dernakeve. Tu dibêjî qey şekirê jê derdikevin jî naylonî ne. Binêre, tu dibêjî li wê derê çi dikin? La xortno, ka hûn alîkariyê me nakin? Çend toqa xwe winda kiriye. Ma kesî ji we re negot, me her duya newdît. Pir baş e, li ku? Li ew kê Li pirtûkxaneyê. Hevalo, bes li toqa çêne bigerin. Mala Xwedê ava. Van xortan ew dîtiye. Haydi em herin. Temam. Min hew dereweke biçûk kir. Lê gelo wê çenê çi bigota? Heke ji bilî min hinekan toq jê re anîbaya, wê heta hetayê ji dest min biçûya. Çend? Hmm. Weke ku meriv di kadînekê de li deziyê bigere. Derzî, ne dezî. Axir, ma te bihîstiye kesî di kadînekê de derziyek dîtiye? Na wele. Ya te dît? Divê em rêbazên zanistî çareser bikin. Hı? Tiştekî birayê min heye ku pê pereyên hesinî li ber behrê dibîne. Îcar temam e. Çi? Maqilka birê min ê qelandinê. Em ê çi biqelînin? Xwe bihêj neke. Ew detektorek hesinî bikar tîne. Makîneyek e. Makîneyeke ku dişibê miqilkê û gava tê ser tiştekî metalîk deng derdixe. Heke em wê makînê bi kar bînin, em ê di deqeyekê de bibînin. Ma tu hîn li vê derê yî. Zû here malê û wê mekîneya bi ecêban bîne. Zû! Mixabin nabe. Mirayê min ne li malê ye. Û heke vegere malê û makîneya xwe nebîne wê. Christian! Heke birayê min pê bihise ku min, min, min ew ka wî biriye wê min bikuje. Ka deng meng nayê min. Tu baş zanî ku ev dixebite. Hê deng jê nehatiye. Erê çawa? Lê min ji bîr kirî ez pêl bişkokê bikim. Bisekine. Pîsê heram! Wele ez ê serê te biteqînim ser kundir. Ez ê Wey! Tu bi cî zanî ku ev detektor ser kundiran nabîne? Erê we, deng jê te ji ber ku diranên taxim in. Va dixebite, haydê metala bimînin. Cedric, me hê neqedandiye. Hewaya tok. Christian! Tok! Christian! Min ew dît. Ha? Na bisekine! Dizek! Belta serehişk! Were vê derê û weke mêran şer bike. Lay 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 lay. Ez ji te re zanim. A hewarê ne ez bûm min henek kir ax ax ax. Berde. Me dît. Wê gelekî kêfa çenê bê. Ji anah de ez we dibihîsim. Cedric! Cedric! Ez jî, ez jî we dibihîsim. Cedric! Sophie ji min re got te toq li pirtûkxaneyê dîtiye. Te bi rastî jî ew dîtiye. Erê me dît. Gelek spas. Pir baş e. Te ez ji mirinê xelas kirim. Hûn li wê derê çi dikin? Wey, Nicholas! Ji bo toqê gelekî spas dikim. Na, ne mesele ye. Wê serê te bi vê toqê bilind bûbe. Gelo te zanibû sefîrê Çînê ev toq diyarî apê apê min kiribû. Gelekî bi rûmet e. Ne weke wan naylona ne ku li ser şekiran derdikevin. Ez ê niha şekirekî bidim te. Yaw Cedric! Çi vanatî ye? Ez ji ku zanim? Hewa zanim bêhna genî ji Christian dihat. Bêhna genî. Ez bawer nakim. Em ji sipaha Xwedê de li toqa Nîkolas digeriyan. Ruhê min ji vî bêarî dihere. Ez karim sûd bixwim wî bi zanebûn wisa kiriye. Biya min jî. A baş ez herim. Ji ber ku birayê min ha ho dedektor. Xwedêyo Sedrî! Min dedektor ji bîr kir. Ez baş zanim min li vê derê hiştibû. Gelo li wî alî bû? Niza aqlê te ku ye lo Christian. Of! Di eslê xwe de ji bo dîtina dedektorê pêdiviya me bi dedektorekê heye. Bi rastî jî şensê me hebû. Me dedektor dît an jî birayê Christian dedektor dît. Û bi vî awayî me nehişt ku çend têkeve ber fediyê. Yanî me nehişt ku çend têkeve ber fediyê. Lê ez ji we re bêjim, lê ji bîr nekin, ev taybetiya keçikan e. Mirov dikare li ber têkçûna maçekê bikeve. Lê mirov rabe û xwe li ser perçeyek hestinê bi derewan bikuje. Dikeve serê min ku ew hemû dek û dolabên Nîkolas in. Divê teqez çavê min li ser wî lawikî be. Û tiştekî din, mirov 8 salî be, jiyan bi rastî jî ecêb e.